شر و پفچونên di navbera YPG û hêza binavê Sûriyaya Demokrat li aliyekî û Ehrar Şam li aliyekî din li ser sînorê Rojhilatê Efrînê berdewam dikin. û Ehrar Şam bi topên hawên û topxaneya Cehennem navandin YPG û hêza Sûriyaya Demokrat li gundê Bênê yê navçeya Şêrawa li Rojhilatê Efrînê topbaran dikin. Tevî ku beriya çend rojan di navbera odeya operasyonên Marî û YPG de rêkeftina agirbestê hatibû îmzakirin, lê Ceyşê Siwar ku nîzîkî YPG ye ew rêkeftin red kir û got ew ê şerê xwe berdewam bikin heya wan gundên ji dest dane vegerîne û di encama şer de gundên Keştear, Tinab û Malikiyê ketibûn bin destê Cebel Şamiyê û Ehrar Şam. Her wiha li bajarokê Tel Rifetê jî otomobêleke bombekirî ji aliyê Daişê ve li nêzîkî rêbendeke Cebel Şamî hate teqandin û di encamê de sê kesên sîvîl jiyana xwe jezdan û pêncên din jî ji Cebel Şamî hatin kuştin. Di heman demê de jî balaferên Rûsî navendên Cebel Şamiyê bombebaran kirin. Li taxa Şêx Mexsûd a Helebê ku piraniya nişteciyên wê Kurdan şer û pevçûn berdewam dikin û di encamê de du çar kesên sîvîl birîndar bûn û di nava wan de jî zarokek hebû. Ji roja xistina balafira Rûsî ji aliyê Tirkiyê ve şer û pevçûnên di navbera Daişê, grûpên Artêşa Azad û YPG gurtur bûne û hem li ser sînorê Efrînê şer berdewam dike û hem jî li taxa Şêx Mexsûd a Helebê şer berdewam dike.